استراتیجیا لشکری ترکیه لروشالات ناوی نبتنه لسنور شر دجی کمالا چکدارن اسلامیان داعش راد وستد لبلکو پیجوچونین سیاسی و لشکریان کردان لعراق و سوریه بگفا هرمزن دبیند. پیدابونا داعش گهورین بسر روشا جیوپولیتیکا توایا هرمه دکت که زور پیدچت گهورینا لسر نقشا ولاتان بکت و لگل نمانا سنور فرمی دنافبرا عراق و سوریه پشتی چکدارن داعش جه سوریه کفتین دناف عراق دا ترکیه به هموشیان خو حول ددد باندورا کردان و پیجوچونین چکدارن شیعه عراق کم بکه. Ve şu anda biz Elbab'a dayandık. Em geçtine Elbab, me Elbab'e jiroj ava dor pêş kiriye û ji wê de em ê alî min bicê biçin. Ne ji bo got em dixwazin biçin min bicê, lê ji ber hebûna peyedê û yepekê ye, divê ew ber bi roj hilat biçin. Serokkomarê Tirkiye rexna Sûriye û Iraqê derbarê derbazbûna hêzên Tirkiye bû nav her du welatan da red dikir û dibêjit ew welatên nikarin serweriya xwe biparêzin nabit rexnê li Tirkiye bigirin. Welatên yekgertiyên Amerîka ewa rêberiyetiya hevpeymaniya dijî Daişê dikit berdewam li ser piştevaniya Kurdan û hewlên nihêlana nakokiyan didin. There are tensions in the area. گرژی لی دەڤەرێ هەیە ئەم لەوان گرژی و نیگەرانیên Tirkiye têdigihîn em weke rêberiya hevpeymaniyê berdewam li ser karî digel hevalbendên xwe bû çareserkirina alûziyan da sengî bikevîte ser şerê dijî Daişê. Piştî şerê pitir ji dû mehan hêzên Sûriya Demokrat bajarê Minbic azad kirin û hêlekadiya Sûra Tirkiye bezandin. Herçende hêzên YPG û YPJ bo rojhilata çemê Firat vekêşan lê daxuyaniyên ji Enqeredên cihê nîgeraniya Kurdaya ku dibêjin ew wê beravaniyê ji deverên azad bikin. Ew hêzê geb Tirkî kar dikin bi navê artêşa azad hêzê Tirkî bixwe wana ew tedbîrkirine wana buharkarkirin wana silahkirin wana û ne ji Tirkî bi ne ji cêşa artêşa Tirkî bi dikariye gavê jî pêş dibavêje. Eva eşkere ye. Lê hatina wê heger bi alî min bij diwere muheqqaq şerçêbe be û ji xwe nihat hinek ciyê Tirk dixwazin pêş dibikevin ya jî dixwazin derberiyê xwe şer û geşî derkevin wan derê halê de ne tenê ew îro beyana meclisa leşkeriya min bijî eşkere bû ku enû em ê di berxwe bidin em ê şer bikin em tu carî vê destweriya qebûl nakin. Digel van hemû nakokî û dijminkariyan hesede dixwaze têkiliyên hevseng digel Tirkiye hebet. Gelek cara em dixwazin Tirkî bêteref be, Tirkî aliyê şoreşa Sûrî be, em karibin bi Tirkarê qordîne bikin, tensîq bikin hinek tiştadê. Alûziyên siyaseta derveya Tirkiye li Sûriye zor ne cudaya ji Iraqê. Bejdariya çekdarên şi'e di operasyona azadkirina Mosul û Tilefera piraniya Tirkiman behane ku tirseka diye bû Tirkiye piştî çendîn daxuyaniyên rêberên şi'eyên Iraqê ku dibêjin piştî Mosul wê berew Sûriye û Yemenê ve biçin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.